Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja carkê dî jî di bernama xewna de ez li hember we me. Ez bêjim bi xêr û xweşî bimênin, bi xewnê xweş bimênin. Xewê xweş, xewa xweş, şevê xweş tevê we bin û ji we re bin. Guhdarên hêja. Mijara me îro ya xewna dîsa derheqê dîtina rojê de ye. Însan di xew de bibînî gawa wî nîvê rojê çûye û nîvî maye. Şîrova wê çi ye? Wê hinek malê wî, wê malê wî na hinek jê herî. Û wê nîvî jî di bin destê wî de bimînî. Ê ku bibînî ga roj nîvî çûye û nîvê dî dîsa hat temam bû ew çiya ew jî kê ew tiştê ku ji destê wî çûye wê werî destê wî ne. Wê milkiyeta wî na, hakimiyeta wî ku ser ji destê wî çûye wê dîsa nê werî destê wî ne. Ê ku bibînî di xew de, ê ku di xew de bibînî roj bi nîvî bû, roj bi nîvî bû. Ew çiya wê hinek hikûmdariya wî ji sê wî herî. Ê ku bibînî di xew de gewa wî roj cihê xwe ket. Şîrova wê çi ya? Ê di xew de bibînî roj ket. Roj ji cihê xwe ket ser erdê weya xwe ket behrê weya xwe ket deverkê. Şîrova wê çi ya? Şîrova wê na ew a wê li wî cihî fitne nexweşîkek çêbî. Wê li wî cihî fitne û nexweşîkek çêbî. Ê ku bibînî di xew de ga roj bi ser erdê de ket ew çiya wê dê û bavê wî bimirin. Ê ku bibînî di xewna xwe de rojê dibînî û ew jî kê wilo lê dimeyzênî li şewqa rojê dimeyzênî ew çiya wê mulkiyet wê bî milûkik eger ehl bî ji milûkiyetê re. Ya jî wê bibî reîsek, reîsê cihê xwe. Ya jî wê bibî reîsê mala xwe. Ê ku bibînî di xew de ga roj tava rojê da welatê wî na, welatê wî na ronî bû. Ew çi ya? Eger ew însan rêwî bî wê vegerî bal welatê xwe ve bi silametî. Ê ku bibînî di xew de ga roj ji şerqê cihê xwe derket û şewqa wê wilo sipehî û çilo derket jî wilo winda jî bû ji aliyê mexreb ve jî kê roj yanî roj derket û hilat. Ema bi şewq. Ew çiya? Ew jî kê delaletî dikî ku wê xêr li ser wî welatî xêreke mezin çêbibî. Wê ew welat kevî huzûrê aramiyê. Belê belê. Ê ku bibînî ga roj Ji şerqê derket û di xerbê de jî çû hilat bû winda bû. Me got çi delaletî ser wê dikî got wê ew ew welatê wî na bikevî xweşiyê û aratiyê, aramiyê û wê jiyaneke sipehî bikî. Ê got bibînî di xew de, ê di xew de bibînî ga roj ji xaniyê wî derket. Û rohnî dax ser xaniyê wî dora xênî ew çiya ew jî kê izzeta, kerameta, rûmeteke mezin wê jê re çêbibî, wê bibî alê şerefê, wê însan berê xwe bidinê, wê merteba wî di nav însana de mezin bibî. Ew jî çû. Dibe ê ku bibînî di xew de gewa wî roj da qurtand. Ew çiya? Ê bibînî gewa wî rojê diqurpênî da diqurtênî, ew însan wê jiyaneke bi qehr û û jiyaneke bi siqintî derbas bikî, bi hizn. Ê go bibînî di xew da ga roj ji aliyê mexrebê ve derket, ew çiya? Ew însan wê bihetikî. Eybê wî wê derkevine derva. Wê di nav însana da sirrê wî derkevin. Eger nabeyna wî û însana de sirrin hebî, wê ew sirrê wî şikere bibin. A tiştê veşardî, tiştine wî veşardî hebin, wê derkevin derve. Ê go bibînî ga mezinê dewletê milûkek wilo roj da qurtan ew çiya, ew milûk wê bimirîn. Ê go bibînî di xew de gewa wî roj hate guhertin. Ji ji rewşa rojê hate guhertin ew çiya wê fitna alozî kevî welatê wî na. Ê go bibînî di xew de ga wî li ber rojê rûniştiya. Wilo tav di diyê xwe daye ber tavê ew çiya çi nîmet û û xweşiyê ku hene wê bibin nesîbê wî na. Belê. Wê bereketeke mezin bi ser wî de û mala wî ahlê wî de werî. A. Ê ku bibînî gewa wî ji azmana roniya rojê bi ser dihat ew çiya Ew însan wê xezînekê bibînî. Wê malekî gelik bikevî destê wî na. Wê Xwedê Teala daneke bêguman bidiyê. Allah Allah! Çiqa xewneke xweş e. Ê ku bibînî însan di xew de bibînî ga roj şerqê derket û ji xerbê jî çû hilatê, mana wê ev a, ji cemîê însana re di wê salê de xêr heye. Belê. Tu bibînî roj şerqê derket weke ededê çû ava winda bû ji welatî re aramî, huzûr û bereket heye, baran heye. Însan wî welat, însanê wî welatî bi hevdû re bi huzûr û bi aramî wê li hevdû rûnin. Ah. Ê go bibînî di xew de, ê go di xew de bibînî gawa wî li ber rojê razaye û şiyar dibî. Ew çi ya? Wê zarok na kur ne wê kur ne wî çêbin. Ji xeynî wê na jî kê ew însan wê bî xwedî xizmetçî. Belê. Û wê ew însan ser gel tişta bikevî. Wan ra însan û eger însan di xew de bibînî, di xew de bibî, Gawî roj ji aliyê xerbê ve derdikevî, ew çiya tiştê veşardî wê derkevin derve. Sirrê dewletê ne, sirrê însanan e, sirrê mezinê bajêr in, sirrê axan e, sirrê reîsê malê ye, sirrê pîrekê ye wê çiya wê sirrê wana derkevin derve. Ê di xew de bibînî ga roj ji aliyê xerbê ve derket, mana wê na şîrova vê xewnê ev a, wê sirrê însanê daxuyayî wê sirrê wana derkevî derve a. Ê ku vê nexweşiyê bibînî eger nexweş bî wê ji nexweşiya xwe jî rehet bî. Eger êşa wî çavê wî de bî, ew kor nabî, wê çavê wî na rehet bî. Û eger ê vê xewnê bibînî rêwî bî bi silametî wê vegerî mala xwe. Ê ku vê xewnê bibînî nizanibî li ku derê ya, ew jî delîlê xêrê ya wê rêwîkekî bi wê ji wê rêya xwe bi silametî wê vegerî. Ê ku bibînî di xew de ga roj ji aliyê cinûb ve. Ji başûr derket ê di xew de bibînî ga roj ji aliyê quble ve yanî başûr ve derket û çû bi alî bakur da ew çi ye mana wê ew e însanê wê heremê di bin zulmê de ne. Ê got bînî di xew de gewa wî lêhviya rojê ya, roj derket ema roj xeyîr ya. Ew însan ji teref cemê însana ve tê redkirin. Li ser yanî fikr û ramanê wî, kirinê wî ne baş in. Însan jî civak jî wî bi nebaşî dibînî. Hinek jî na wela delîlê nexweşiyê ya û ê ku bibînî di xew de roj ji başûr derdikevî bal bakur ve delaletî ser nexweşiya zarokê wî jî dikin ya jî kê wê zehmetîkek bi ser de werî. Belê guhda min hêja bernama me ya xewna îro jî kê Heta vê derê bi xêr û xweşî bimênin. Xewnê xweş, xewa xweş, şevê xweş. Hemû êwe bin û ji we re bin.